qedexeya li ser Cezîra Botan, Sûr û Farqînê li Bakurî Kurdistanê ya 8 rojan dûmkir hat rahiştin. Û di encamê de tenê li Cezîra Botan, di heyama 8 rojan de 24 welatiyên Kurd jiyana xweşdest dan û bêtirî 5 sivîl jî birîndar bûn. Dema gojî aliyê segvanên Artêşa Tirkiyê ve hatibûn armanc kirin. Hikûmeta Tirkiyê dibêje govê dora 30 û 2 şervanên Kurd di vê operasyonê de li cezîrê kuştin. Lê Partiya Demokratiya Gelan HDP dibêje di vê operasyonê de tenê 23 sivîl hatibûn kuştin. Li cezîrê 10 tağ hene û pevçûn li 4 tağan rûdan. Lê tağa guherî ziyanên mezin gihiştinê ew tağa nûr e. Piştî rahiştina qedexeyê Kurdên cezîrê daketin kolanên xwe û biçavên xwe encamên êrişên Tirkan dîtin. Dîmenên xirabkirinê li tağa nûrê nekêmî yego li Kubanê çêbûn. Ji ber ku derketina kolanan qedexe bû û ji tirsa kuştinê welatiyan nikaribûn derkevin derve û ji ber wê yekê jî nikaribûn miriyên xwe bin ax bikin. Lewra 24 cenaze çend rojan di afsaran dema bûn. Heruha navçeya Sûra Amedê jî ji alozî û tundiyê bêpar nema bû. Biryara qedexeyê li Sûr û Farqînê jî hatibû danîn. Li gorî jêderan gotin ku ji ber tundiya hêzên ewlekariyê sivîl bûna armanca guleyên polîsên Tirk û wiha rewşa jiyanê jî pê re xerabtir dibû. Çavdêr dibêjin çawa zarok şoreşa Sûriyê li dijî rejîma Esed pêxistin tê nîşandan govê zarokên Kurd jî li Bakurî Kurdistanê şoreşekê li dijî sitemkariya Tirkan pêxînin.